Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevanê hêja dest pê kem herin ser nûçe. Hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ'ê li Eyn Îsa topbaran dikin û li Kobanê rizgarkirina bazara Şînkayê. Li Hesekê kuştina 16 çeteyên DAIŞ'ê û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê dibêje Îran û Esed dixwazin komkujiyekê li Hesekê pêk bînin û li Qamişlo şahiya salvegera yekemîn ya Rêveberiya Xweserî li dar dikeve. Mesrûr Berzanî dibêje em dijminatiyê bi PKK û ti aliyên din re nakin û li Mûsilê kuştina 200 çeteyên DAIŞ'ê û Serokwezîrê Tirkî diragihîne em nikarin sînor bi Sûriyê re kontrol bikin. Li gundewarê Girê Spî li navçeya Eyn Îsa firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên çeteyên DAIŞ'ê topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji wan kuştin û hinin din birîndar bûn. Li gorî agahiyan ku firokeyên navnetewî bargehên DAIŞ li nêzî avahiya fabrîkeya çemento ya li ser riya Helebê topbaran kirin. Her wiha rêbenda çeteyên DAIŞ ya nêzî bajarokê Eyn Îsa armanc kirin û di encamê de hejmarek çete hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê bargehên DAIŞ'ê yên li bajarokê Silok topbaran kirin û çar çete kuştin. Li Kobanê li taxa Sînaa û bazara Hal pevçûn di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn û hêzên pêşmerge ber bi pêş ve çûn û di encama pevçûnan de gelek ziyanên canî û madî gihan çeteyan. Li hêleke din ketîbeya ketîbeyên Şems Şemal li gel şervanên YPG êrîşî çeteyên DAIŞ'ê kirin û li gundên Tirmik û Memît rizgar kirin. Ji aliyê xwe ve firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ ên li derdora gundên Minaz bi cih bûne armanc kirin. Hêjayê bîrxistinê ye ku di encama operasyona YPG û Şemsil Şemal ya leşkerî de pênc çete hatin kuştin û bi kêmanî çar birîndar bûn. Navenda Çapemeniya YPG di daxuyaniyekê de ragihand ku êrîşên rejîma Be'es bi ser Hesekê de berdewam in û duh nêzî nexweşxaneya li navenda bajêr û taxa Ezîziyê pevçûn di navbera hêzên rejîmê û şervanên YPG de qewimîn û di encama vê yekê de şervanên me gelek ziyan gihandin rejîmê lê hejmara kesên hatine kuştin nediyar e. Di berdewamiya daxuyaniyê de hate ragihandin ku li bajarokê Til Temir pevçûn di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de rûdan û di encama pevçûnan de 11 çete hatin kuştin. Li hêleke din li Serêkaniyê şervanên YPG operasyoneke leşkerî li dijî çeteyên DAIŞ'ê pêk anîn û li wir jî pênc çete hatin kuştin û erebeya wan hate têkşikandin. Hevdem hate ragihandin ku li gundê Xirbit Dîb û di encama êrîşekê ji hêla trimpêleke DAIŞ'ê ve sê şervanên YPG jiyana xwe ji dest dan û du çeteyên DAIŞ hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê Ebdulkerîm Saroxan ragihand ku li Hesekê ji şeva borî ve Pevçûn pevçûn sekinîn û aramî vegerî bajêr. Her wiha û di axaftinekê de li gel malpera welatî Net Serûxan anî ziman ku ji tirsa ku bajar di bin destê wê ji bin destê wê derkeve rejîma Esed pevçûn sekinandin. Lê şervanên YPG û YPJ di rewşa amadebaşiyê de ne. Her wiha derbarê daxuyaniya PYD li Ewropayê ya ku tê de hatibû ragihandin ku rejîma Esed û Îran xwe amade dikin da ku komkujiyekê li Hesekê pêk bînin, Saroxan anî ziman ku tirsek ji vê yekê heye ji ber ku Îran dixwaze tevliheviyê li Hesekê çêbike û her du rejîmên Sûrî û Îranî hewl didin da ku DAIŞ'ê derbasî Hesekê bikin. Roja bîstî vê heyvê roja dawiya tomarkirina navên ciwanan di zagona leşkerkirina neçar de bû û li gorî agahiyên Desteya Cibcîner a Kantona Cezîrê ku kesên navên xwe tomar nekirine wê li ser rêbendan werin girtin. Di heman mijarê de îro sibehî li bajarê li bajarê Girkêlegê derdora deh ciwanan hatin girtin. Her wiha hin nişteciyên Girkêlegê ragihandin ku tax û kolanên bajêr ji ciwanan vala bûne. Berî di rojan dema wergirtina deftera leşkeriya neçar bi dawî hat û ji bo vê yekê gelek ji ciwanên bajêr bajarê Serêkaniyê berê xwe didin navendên erke erka xweparastina xweserî. Her wiha ev yek tê pêk tê di dema ku Tevgera Kurdî nerazîbûna xwe li ser bilezkirina cibicîkirina vê biryarê dide nîşan. Agahiyan agahiyên bêtir di rapora Azad Waşokanî de. Cibicîkirina biryara erkê parastina xweserî bûye pirsa xelkê ya rojane û mijûlbûna wan. Li pêş navenda erkê parastinê rojane bi deha xort tên xwe qeyd dikin. Ji Serêkaniyê û gundewarê wê ji bo neyên rawestandin li ser rêbendên asayîşê. Di nav van xortan de xwendekar hene yan jî yên ku nexweş in û di encamê qeydkirina wan de çûna xwe ji bo leşkeriya neçar li paş dixin. Di dema ku me rewşa erkê parastinê dişopand, em rastî hin kesan bûn ku wan hatin xwe qeyd kirin di navendê de û eşkere kirin ku ew amade ne ji bo bibin leşker di dema bê de. Ez jî min got ez herim alî hevalê xwe bikim, parastina bajarê xwe bikim. Nas kirin yanî yanî wek însan yanî wek berê me eskeriya tê hikûmeta rejîma Esed dikir nas kirin yanî me eskeriya bajarê xwe bikin, parastina xwe bikin ev tişt ne yanî. Yani hazir in gotin heye. A ji ber xwe vatim elhamdulillah yanî wek nebû em nehatin girtin ne tiştek em ji ber xwe vatin. Li pêş vê navendê kesekî leşker parastin dikir û berî du mehan ew tevlî leşkeriya neçar bûbû. Li ser ezmûna xwe wiha axivî. Yekser ez amade bûm ku ez tevlî leşkeriyê bibim û divê em welat û rûmeta xwe biparêzin. Her kes dikare vê leşkeriyê bike. Hinek rahênan û perwerdeyê sivik hene, ne zehmet in. Rêberên Navenda Erkê Parastina Xweserî ji me re ragihand ku nakokiyên siyasî nebûne rêbend li pêş tevlîbûna xortan û qeydkirina wan, nemaze ku ji hemû pêkhatiyan tên xwe qeyd dikin û bi taybet ji Kurdan. Yanî kesên file hatine xwe cilandine û Êzîdî jî hene, Şîşan hene, yanî ji hemû pêkhatin hatine. Ji gunda ji xwe iqbalek zêde zêde heye. Yanî ekteriyê wan jî dikin bimeşin û dikin tecîla. Rastî hejmara pir Kurd hatine. Yanî mero kar bê nisbê partiya yanî çi acizî me nedîtî. Yanî hetana çi acizî negiyayî me. Li aliyê din Encûmena Xwecihî ya Enkesê li Serêkaniyê dibîne ku cîbicîkirina vê biryarê alîkar e bi koçkirina xortan yên ku bi dehan rojane derbasî Bakur dibin. Herwiha li gor vî aliyê siyasî doza cîbicîkirina movikên rêkeftina Duhokê dikin di derbarê parastina deverên Kurdî de. Ew rêkeftina Duhokê, ew xala sereke ya tê de a berevaniyê, em wê dibînin rewa, em wê dibînin hek lazim ew zû bi cî bê, bi zû lêveger li dar keve, bi zû ew nakokiyê di horta her du beşê wê sereke çi Tevdem çi Encûmenê Niştimanî Kurdî ew rabe ji bo karibe bi arkê xwe rabe. Astengiya çê dike, deriyê koçberbûnê vekirî gelek xortê me îro di metirsekê mane. Parastina leşkerî û hebûna saziyên wê bingeha hebûna miletekî wek Kurdan e ku bi sedê salan dikete bin zordariya sitemkaran û mafê wî dihat wendakirin lê ev maf nayê cîbicîkirin eger xemsarî ji aliyekî hebe yan jî çavsorî li aliyekî din peyda bibe ku bibin sedem ji nelihevkirinek siyasî bi giştî. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkaniyê. Belê temaşevanên hêja her li Serêkaniyê aniha nûçegihanê me nûçeyek lezgîn gihand me ku li nêzî dadgeha gel motosîkelek mayînkirî hat teqandin û motosîlekek din jî hate pûçkirin. Li gorî agahiyan ku ew hin hin xwekujiyên Teror li ser wan hebûn û lê te ti ziyanên canî an madî jî çênebûn. Em ê vegerin bultena xwe. Salek li ser ragihandina Rêveberiya Xweserî li Sûriyê derbas bû û di salekê de çi kêmanî û çi astengî her wiha çi ji hêla berpirsên Rêveberiya Xweserî ve hatin pêşkêşkirin. Di rapora Ekrem Salih ji Qamişloyê agahiyên bêtir. Bi boneya salvegera yekemîn a damezrandina Rêveberiya Xweser a Demokrat li bajarê Qamişlo û bi beşdarbûna hemî pêkhatiyên herêmê û rêxistinên siyasî û civaka sivîl li hola Rewabî ev bone li dar ket. Tê de karê rêveberiyê li ser dirêjahiya salekê hate nerxandin. Xwesertiya miletê, biryara miletê. Êdî ev na pir sazî hatin avakirin di dema vê rêveberiyê de ev salek berdewam bû. Him sazî hatin avakirin, him rêveberî şaxê xwe fire kirin. Gelek zagon derketin, zagonê yê ku pir hinek pirsgirêk hebûn mabûn sekinî yan jî astengî li hemberî we dihat kirin. Ev rêveberî karîbû aramiyekê Rojava çêke, wisa jî gelek pêkhatiyên herêmê ta bi jinê birêxistin bike. Bi rastî tiştê gelek balkêş tanha aramî gelek xurt di menatiqê me de çêkiriye. Tecribak nuh e di Rojhilata Navîn de. Em bi hêvîn in ku Sûriya pêşerojê jî di vê tecriba hanê re bibuhirê û aramî di tevayî Sûriya de çêbibê ne di tenê di menatiqê Kurdî de. Tevî ku ev rêveberî nikarîbû hemî pêkhatiyên herêmê tevlî xwe bike, lê karîbû gelek sazî û partiyan himbêz bike. Temsîla Kurdan tê de kêm bû, temsîla pêkhatiyên Ereb û Siryan jî tê de kêm bû. Lê di aliyê xedemî de, di aliyê siyasî de, di aliyê gelek alîna de me karîbû hinek daxwazê van pêkhatiya pêk baniyana. Rêveberiya Xweser a Demokrat hewldana yekemîn li Rojavayê Kurdistanê û li dirêjahiya salekê karîbû karekî serkeftî bike. Ekrem Salih Orient News, Qamişlo. Di gotarekê de di malpera El Monitor a Amerîkî de li jêr navnîşana li paş Kobaniyê çi plan li pêşiya DAIŞ'ê hene, nivîskarê bi navê Mîtîn Gorkan Dibîne ku lihevkirinek dê di navbera rejîm û DAIŞ'ê de li dijî Kurdan çêbibe. Em temaşe bikin. Di gotarekê di malpera El Monitor a Amerîkî de li jêr navnîşana li paş Kobaniyê çi plan li pêşiya DAIŞ'ê heye de nivîskar Metin Gorkan dide xuyakirin ku hevserokê PYD'ê Salih Muslim di dawiya sala 2013 de pêşbînî kiribû ku rewşa Hesekê hestiyar e û eger tevlheviyekê çêbibe dê şerekî kurdî û erebî derbikeve. Her wisa nivîskar balê dikişîne ser pevçûnên ku hevdê vê heyvê di navbera YPG'ê û Muqenneînan de derketiye. Li gorî raportên ku ji başûrê Hesekê tên, rêxistina DAIŞ'ê çekdarên xwe li wir bihêz dike û Hesekê ya ku li başûrê kantona Cezîrê dikeve cihekî stratejî ye ji rêxistinê re, ji ber cihê wê yê di navbera Mûsil û Reqqayê de. YPG'ê di pevçûnên dawî de û li paş hatina alîkariyan jê re ji Qamişlo û Serê Kaniyê bakurê Hesekê kontrol kiriye û ber bi navenda bajêr ve pêş dikeve. DAIŞ jî demekê berê ragihandibû ku ew ê 24 ê vê heyvê êrîşî bajarê Hesekê bike û alîgirên rejîmê jî dixwazin ku DAIŞ derbasî bajêr bibe. Çavkaniyên meydanî didin diyarkirin ku pevçûn dê ji Kobaniyê ber bi Hesekê ve biçin û tu pirsgirêk li nik rêxistina DAIŞ'ê tune ne ku çekdar û alavên xwe yên şer ber bi herêmê ve bişînin û Mûsil jî ji Hesekê ve ne dûr e. Û bi vê yekê dê êrîşkirina Qamişlo ku wek paytexta Rojava tê naskirin hesanîtir bibe. Û ji bo pêkanîna vê armancê YPK'ê ragihandiye ku hêzên rejîmê bombeyên goşeyî yên qedexe bi kar tîne. Li gorî rejîmê PYD dikarîbû tevlî nav hevpeymana navdewletî bibe û dev ji girêdana xwe bi rejîmê re ku demekê dirêj dom kir berde û xwe wek hêzekê bide naskirin û bo kongirê Moskoyê were vexwendin û bi vê yekê PYD bi ser ket. DAIŞ ji pevçûnên ku li Hesekê diqewimin razî ye, lê rikberiya Sûrî jê bi şik e û dibîne ku rejîm ji van pevçûnan dixwaze ku PYD'ê wek hêzek ji rikberiyê bide naskirin û li Moskoyê rikberiyê ji hev parçe bike. Di vî şerê ku bi hezaran ji welatiyan koç kirin de pirs dimîne ew gelo pêkan e ku Hesekê bibe Mûsil an jî Kobaniyek din. Belê temaşevan hêja aniha ji Qamişloyê bi me re ye Serokê Desteya Karê Derve ya Kantona Cezîrê Birêz Salih Geddo. Birêz Salih êvara te bi xêr. Pirsa me ya yekemîn ew e ku te ragihandibû di hin malperên înternetê ku ku Îran û rejîma Esed dixwazin ku derbasî Hesekê bi awayekî berfireh bibin, her wiha komkujiyan jî. Tê de pêk bînin. Çavkaniyên bibûre çavkanî an go mesadirê te yên yên li ba te ji ku ne lê ev wek lê ev wek ragihandinek texmînkirî ye. Yanî ez ez bawer im tiştê ku li Hesekê çêbû di her pênc rojê derbasbûyî de û taybet 17 û 18 û 19 heyvê eziyetek mezin gihand herêmê. Ez bawer im ew yanî hinek cîhet hebûn jî ê ku mistefîd bûn ji wê nakokiya ku çêbû û xwestin fitnakê çêkin. Ez dêm belkî armanc jê ew bû ku fitnak netewî çêkin di nav Kurd û Ereba de. Belê ew armancê wa neçû serî. Birayê Ereb jî bi taybet yanî eşairê Erebî bersiva wa baş bû. Bersiva wa ew bû ku biratî bi Kurda re xwestin. Xwestin ku têkiliyê wa bi Kurda re bimînin ew têkiliyê berê, ew têkiliyê dîrokî û bersivek baş dan dema ku helwestê wa li tenişt Kurd hat xuyakirin hewsa wa li ser Yekitiya Niştimanî di Kantona Cezîrê de. Belê birêz Salih yanê wek ku tu dibêjî ku fitne ji hundir e ma Îran ji ku hat? Belê. Min got ez dibêjim wek ku tu dibêjî fitne fitneya ku li Hesekê çêdibe ji hundirî Hesekê ye yanê çi rejîm e çi çeteyên DAIŞ'ê ne. Rola Îranê a niha li hundirî Hesekê ji ku ve tê? Bêguman yanî ew hin dewletê herêmî hene ew dixwazin taybet li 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 Rojava meseleyê fitnê îşare bikin. Ez yanî ne hewcî em bi nav bikin ev dewlet ya ew dewlet belê zêdî dewletek herêmî heye rolek ne baş dilîze di vî warî de rolek ku fitnak qewmî çêke û ew metirsîk jî li cem we heye ji bo pêşeroja Kurda ew tesewir dikin ku Kurd di riya Rêveberiya Xweseriya Demokratî re balî avakirina kiyankî dirin belê yanî wek ku hûn dizanin Rêveberiya Xweser hemû Katiyê herêmê tê de muşarik in û ez bawer im gavên baş jî di vî warî de hatine avêtin. Yanî ev pêlanê ku dewletê herêmî dikin miletê herêmê lê şiyar e û ez bawer nakim ku derbas be û tehqîq bibe. Belê birêz Salih yanî ana li gorî ev rapora berî ku berî aniha me me pêşkêş kiriye nivîskarekî Amerîkî dibêje ku rejîm nema rejîma Sûrî nema kantonan li hundirî Sûriyê dixwaze û herwiha PD jî ji Yanî rojane ji rejîmê dûr dikeve. Ev li gorî rapora ku li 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 ser mal li ser rojnameyên Amerîk Berîtanî û Amerîkî hatine pêşkêşkirin. Tu vê yekê çawa dixwînî? Yanî rojkê ji roja kanton ne nêzîkî rejîma Sûrî bûn. Roja ku kanton hat damezrandin ne nêzîkî rejîma Sûrî bû. Rejîma Sûrî jî eqliya wê ne ew eqliya ku kantona û meselê têkiliyê demokrasî qebûl bike. Wek ku hûn zanin yanî rejîma Sûrî wek rejîmek diktator, wek rejîmek genarînê ge qebûl nakin. Rojkê ji roja ne kantona û ne xeyrî kantona qebûl dike û ê me jî wek rêvebirî yanî heta niha çi dan û stendin di nav rêvebiriyê û di nav rejîma Sûrî çênebûye. Bi rastî yanî ez wek berpirsyarê komîta ji derve ez vê meseleyê baş dizanim ku heta niha ti têkilî çênebûne ji ber ku ti îşaretê îcabî û zelal ji alî rejîmê ve nehatine xuyakirin ji kantona û rojkê ji roja rejîmê ti gav neavêtine balî îtîrafê kantona de. Belê birêz Salih Ez bi hêvî me ku sîngî te fere bê ji pirsê me re. Ez dixwazim li vir li gorî gotinên te aniha tu dibêjî yanê hûn ê kantona Cezîrê ji rejîmê vala bikin her wiha firokgeha Qamişloyê jî yanê wek ku tu dibêjî yanê di nêzîktirîn dem de rejîm wê li kantona Cezîrê nema hebe. Min rast fêm kir? Yanî ilmê min di vê meselê tune û me ev mesele me negotî. Yanî mesela valakirina kantona Cezîrê ji rejîmê ev mesele guftugo nebûye di nav me de û nehatiye munaqeşekirin. Wek ku hûn dizanin heta niha beşek ji rejîmê di şarê Qamişlo de ye di yanî di murabbeekî emnî de û li Hesekê jî heye. Belê mesela valakirina kantonê ji rejîmê li cem me nehatiye munaqeşekirin û nehatiye destkirin. Belê birêz Salih yanê eger eger DAIŞ DAIŞ hêzên DAIŞê çeteyên DAIŞê li hundirî kantona Cezîrê werin rûbirûkirin herwiha hêzên PYD wan derxînin dimîne rejîm tenê yanê şerê di navbera we û rejîmê de berdewam be lê çi plan li ba we hene da ku ev şer û rijandina xûnê çareser bibe û bisekine û rejîm jî derkeve? Yanî ez bawer im mesele Xîlaf ne a PYD û DAIŞ tenê ye û PYD wek partiyek mezin di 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 Rojava de rolek wê heye belê hemû Mebesta min yek YPG bû birêz. Hemû pêkhatiyê herêmê jî dijê DAIŞ in û kes hatina DAIŞ qebûl nake û ez bawer nakim jî DAIŞ karibe bi ser keve li kantona Cezîrê wê nikaribe bi ser keve ji ber Hemû pêkhatiyê herêmê vê meselê qebûl nakin. Belê zor spas Serokê Desteya Karê Derve yê Kantona Cezîrê Birêz Salih Geddo ku tu ji Qamişloyê lê gel me bû dem baş. Şêwermendê Ewlekariyê li Herêma Kurdistanê Mesrûr Berzanî ragihand ku parastina her bostekê ji xaka Kurdistanê erkekî netewî, olî û exlaqî ye. Berzanî di kongreyeke rojnamevanî de doz li hemû pêkhateyan kir ku êrîşên rêxistina DAIŞ rûbirû bikin û da û da diyarkirin ku duh 200 çekdarên DAIŞ'ê li Wankê hatin kuştin. Û pêşmerge derdora 40 kîlometran pêş ketine. Mesrûr Berzanî da diyarkirin ku gelê Kurd wê çarenivîsa xwe diyar bike, herwiha Herêma Kurdistanê dijminatiya pkk û ti aliyên din nake. Serkirdeyê Pêşmerge Qasim Şeşo ragihand ku Kurdên Êzidî li Şengalê texmîn kiribûn ku hêzên pkk hatine Şengalê rizgar bikin. Lê wek ku hate xuyanîkirin ku ew ji bo pêkanîna berjewendiyên partîtî derbasî Şengalê bûbûn. Herwiha ew di hevdîtinekê de li gel ajansa Peyamnêr Şeşo da diyarkirin ku dema hêzên pkk derbasî Şengalê bûn Me got ew ji bo erkê mirovî û netewî hatine û ew dixwazin alîkariya me bikin û me nizanîbû ku ew ji bo bidestxistina çarenivîsa êzdiyên Şengalê hatine û ji ber vê yekê em bi pkk re dibêjin avakirina kantona Şengalê nayê qebûlkirin û çarenivîsa Şengalê di destê êzdiyên wê de ye. Serokwezîrê Îranî Serokwezîrê Iraqî Heyder El Ebadî eşkere kir ku me lihevkirin lihevkirinek bi Kurdan re çêkir ku deverên ji destê DAIŞ'ê rizgar dikin wê bi deverek deverên Kurdî bin wek Kerkûk û navçeya Nînewa. Her wiha ew li gorî malpera Kanala El Erebiye ya Îngilîzî ku El Ebadî biryara serxwebûna Kurdistanê da dest Kurdên Iraqê û ew azad in ku ji Iraqê cuda bibin an beşek jê bin. Hêjayê bîrxistinê ye ku çeteyên DAIŞ'ê bi awayekî berfireh li Mûsil û Enbarê belav bûye. Di heman mijara serxwebûna Herêma Kurdistanê Komîteya Karê Derve ya Berîtanî ragihand ku ku alîkariyên Berîtanya pêşkêşî pêşmergeyên Herêma Kurdistanê dikin kêm in. Herwiha û di raporekê de hate ragihandin ku Herêma Kurdistanê gavên baş di warê cudabûna aborî de avêtiye. Û divê Brîtanya têkiliyên xwe bi herêmê re baştir an xurttir bike û alîkariya Kurdan bike. Her wiha Komîteya Karê Derve ya Brîtanî da diyarkirin ku divê Brîtanya piştgiriya serxwebûna Herêma Kurdistanê bike. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li nêzîkî bendava Mûsilê li Eniya Diclê. Ji sê aliyan ve êrîşî rêxistina DAIŞ'ê kirin û gelek navçe rizgar kirin. Agahiyên bêtir di vê raporê de em temaşe bikin. Li Mûsilê hêzên Pêşmerge di operasyona leşgeriya navçeyên Wankê û Askê û heft gund kontrol kirin. Her wiha Pêşmerge xaçeriya Tilafer, Mûsil, Şengal kontrol kirin û riya çekdarên rêxistina DAIŞ'ê qut birîn. Ji aliyê din ve tê gotin ku ew yek ji bo tevahiya rêzgarkirina Şengalê û Mûsilê gavek gelek girîng e. Hêzên Pêşmerge duh gundê Tilixdir, Cimîrûd û Tilremo ku cihên stratîjî bûn kontrol kirin û pêşketinên baş bi dest xistin. Li ser vê babetê Fermandarê Pêşmergeyên ya bajarê Dihokê Şêx Elî ji rojnamevanan re got ku ta niha şer berdewam e û hêzên Pêşmerge pêş dikevin. Li hêleke din Şêwermendê Civaka Ewlekariya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Aniya Dicla derbarê operasyona li herêma Wankê li dijî rêxistina DAIŞ'ê civîneke çapemenî pêk anî. Barzanî wiha got, Di encama şerê îro de 200 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û deverek dirêjahiya wê 40 kîlometre û ferahiya wê jî 15 kîlometre kontrol kirin. Ji ber şerê li Rojavayê Mûsilê û danîna plana wî şerî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî tevlî Formona Aborî ya Cîhanî li Davûsa nebû. Endamê Seroketiya Herêma Kurdistanê Fuad Masûm ku nûnertiya Seroketiya Herêma Kurdistanê li Davûsayê kir, got ku Barzanî dixwest berî çend rojan plana êrîşê kontrolê li navçeyên Rojava û Rojhilatê Mûsilê bi cîh war bike Lê kêşe û hawaya ragirî li dijî pêkanîna plana wî kir. Duh hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê êrîşeke berfireh li dijî çekdarên DAIŞ'ê li Rojava û Rojhilatê Mûsilê pêk anîn. Wê di encamê de du bajarok û çend gund kontrol kirin û DAIŞ'ê bi dehan cinazeyên çekdarên xwe li paş xwe hiştin. Li pêş van pêşketinên girîng ji hêla hêzên pêşmergeyan ve hîn serokên wezîrên Iraqî dibîne ku Kurd dikarin deverên derveyî sînorê Herêma Kurdistanê biparêzin û ev yek tê wateya pênasînê bi hêzên pêşmergeyê ve û şikestineke toj ji rêxistina DAIŞ'ê re. Rojnameyên Independent û Times yên Berîtanî ragihandin ku Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawûd Oxlo ragihand ku ew nikarin derbasbûna çeteyên beyanî ango ecnebî bo Sûriyê kontrol bikin ji ber ku sînor bi Sûriyê re dirêj e û welatê wî nikare ku leşkerên xwe li ser seranserî sînor belav bike. Her wiha ew piştî hevdîtinekê li gel Serokwezîrê Berîtanî David Cameron, Oxlo anî ziman ku eger civaka navnetewî hêzên xwe neşandin Sûriyê divê hêzên rikber ên Sûrî yên neradîkal werin rahênankirin. Hêjayê bîrxistinê ye ku berî çend rojan Tirkiyê ragihandibû ku ew ê sînorê xwe kontrol bike da ku çeteyên beyanî derbasî Sûriyê nebin. Belê temaşevan hêja aniha ji Zaxoyê li gel me ye Doktor Şêrzat Zekeriya mamoste di zanîngeha Zaxoyê de. Birêz êvara te bi xêr destpêkê Serokwezîrê Iraqî Heyder Ebadî dibêje ku serxwebûna Herêma Kurdistanê bi destê Kurdan de ye. Tu vê yekê çi dixwînî ev tişt demkî ye lê ev tişt wê bi rastî pêk were? Pênasîn jî bi Kurdistanek bi Kurdistanek serbixwe were kirin. Êvara baş. Helbet ev helwîstê Ebadî neş valatiyekê têtin. Ev helwîstê Ebadî têtin piştî ev çendîn guhorîn bi ser siyaseta Iraqê de hatîn û Iraq nemaye dewlet bi şêweyekê rasteqîne tu sehkê Iraqê evroke Iraq nemaye dewlet. Iraq sê herêmê jêk cuda pêk têtin, Şîestan û Sunestan û Kurdistan e. Şîe noke hinde cara dibêjin minê dikin Kurd serbexweya xwe werbigirin, Şîe dibê kontrolê li ser deverê xwe bikin. Be'qûbe û Diyale di jêr kontrola wan de ye. Samira di kontrola wan de ye. Ev deverê Şîe lê dijîn hemî di bin kontrola wan de ne. Petroleka baş e, layanê aborî jê Piştrastin layanê siyasî demeka piştevaniyeka Îranê hen ya Ewropayê Belê doktor lê ew behsa Kerkûk û Nînewayê jî dike. Yanê Ebadî behsa Kerkûk û hin deveran ji derdora Nînewayê jî dike, yanê li wir jî Şîa hene? Şîayê heyn, Şîa li Kerkûk yanî li Iraqê noke tu bê rastiya Iraqê sinor hatine deynatinê. Yanî piştî hatina cêş DAIŞ hatin kontrolkirina wan ser van devera Iraq bi rengekî otomatîkî noke hate lêk vekirinê. Yanî eger em bên sehkine Tilehferê Şîa tê de neman, Kurd li Mîsil neman, Ereb li deverên Kurdistanê evê madê 140 neman evê hatîn dagirkirin negihan. Şîa zivirîn cihê xwe, Sunne zivirîn cihê xwe. Iraq noke di ezmekê de yanî fe'len Iraq hate dabeşkirinê û Iraq teqsîm kiriye û Ebadî wextê vê axiftinê dibêjtin axiftineka gelek rast e û gelek cihê xwe de ye. Sebaret Kerkûkê, Kerkûk bo hemî lana diyar e wek navjin parçeyeka ji Kurdistana Iraq û nayê cudakirinê. Ew erebê hatine Kerkûkê, ew erebê 10,000 em dêrê dibêjinê ku hikûmeta Iraqê hingê pareyê natîn 10,000 dînarê di Iraqê wî wextî dana wan tînatin Kerkûkê de akincî dikirin. Hindek deverê di Kerkûkê heyn ev Şîe akincî de îhtîmala ew dê resm ê kirinê xerîteyek dê bo wan deverayê te kirin. Ema mesela bajarê Kerkûkê xilas Kurdistaniyeta Kerkûkê domahîk hat piştî DAIŞê neşiya bête nav de. Her wesa jî eger em sehkine rêrewa pêşmergeyê pêşveçûnê pêşmergeyê wan deverayê spînê de ew deverê madde 140 û her devereka Kurdistanî ji derveyê deselatdara hikûmeta Herêma Kurdistanî noke hikûmeta herêmê satira deyn tu dîwarê xwe bilind dikitin. Belê doktor. Em şên bijin xilas bi Iraq hukmê yanî dabeşbûnê yan teqsîmkirinê û Ebadî baş tarîxê dixwînitin û Ebadî baş eqlaneyê tefkîrê dikitin ne ku bi teasub û axiftineka cihê xwe de heger yanî Şîe noke dewleteka serbexwe hebin ji bilî Iraqê gelek gelek wan baştir e. Doktor Şêrzad Şîe ne mecbûr e Ewropa xwe belê. Belê Doktor Şêrzad yanî tê zanîn ku Iraq ji berê ve perçekiriye. Yanî helwesta Ebadî natê wateya ku ev guhertinek di helwesta Iraqî de derbarê Kurdistanê û serxwebûna Kurdistanê çêbûye? Her wiha Berîtanya jî hin alî aliyên siyasî xort di hundirî Berîtanya jî ji hikûmeta Berîtanî dixwazin ku ew jî piştgiriya serxwebûna Herêma Kurdistanê bike. Fermo. Helbet ev helwîstê Brîtanya yanî em mirov li ser rawestin bin demeke helwîstê Brîtanyayê têtin Ehmed Davutoglu li Brîtanya ne li wêrê mewcûd e li wêrê danûstandina li gel Serokwezîrên Brîtanya dikitin yanî Tirkiye, Brîtanya, Iraq, hemî Amerîka gihiştine wê qenaetê ku tarîxî yan ji heke ji royê mêjûyî de ji tu bê sehkiyê li sala 1916 12 1925 demê Komela Gelan an ku Hizbetullah Umar qerar day Başûrê Kurdistanê bibitin parçeyeke ji Iraqê yek şertî bê ew ji mafên netewatiyên miletê Kurd bihêne parastinê. Heger nehêne parastinê dê axiftinek dî hebetin. Ebdulmuhsin Sedûn Reîswizerayê Iraqê sala 26ê 1926ê gotî lazim em mafê Kurda duristahî bidinê. Eger em nedinê Kurd dê serbexweya xwe werbigirin. Li sala 1933 Melik Fêsalî Fêsalê yekê got miletek nîne bi navê miletê Iraqî. Huna dibêjite erebî huna kutel beşeriye mutenafira. Fe miletek nîne, şe'bek nîne bi navê şe'ba Iraqê. Fe ev axiftina Ebadî ji berdewamiye bo xwandineka durist e bo mêjûya Iraqê. Iraq ji sê madda pêk têtin, gelê ku du insîhar nabin. Yanî mistehîl e Kurd Kurd yan Sunnêt Ereb yan Şîet Ereb pêk ve bijîn. Ev yanî gelekî zehmet e. Doktor Şêrzad yanî ev bûyerên aniha diqewimin li ser zemînê yanî ev tê wateya ku DAIŞ li Iraqê zeîf dibe an qels dibe û ji bajarekî Kurdî wek Hewlêrê derbasî Hesekê û Qamişloyê dibe yanî li Sûriyê xurttir e? Tu çawa dibînî? Û çima li Herêma Kurdistanê zeîf e? Belê bes ku ser heke zehmet nebe neya ron bî. Ez ê carek din pirsa xwe dubare bikim. Yanê. Yanî aniha li gorî boyerên ku tên qewimandin li ser zemînê DAIŞ ji ji bajarekî kurdî wek Hewlêrê derbasî Qamişlo û û Hesekê dibe. Yanî ev tê wataya ku DAIŞ li hundirî Iraqê, li hundirî Kurdistanê zeîf dibe û li hundirî Sûriyê xurt dibe. Tu çawa vê yekê dixwînî? Belê, DAIŞ hereketeke ne tebîî ye, yanî cismekê ne neyê mutezin e, neyê mitenasik e. Wekî saîlekî ye di zarfekê de bit, her cihekê lawaz bibitin dê bere bi wî cihî çitin, dê çite wê minteqê. Wextê hatî xwe li Kurdistanê day, rastî destpêkê em wekû Kurdistan em ne amade bûn, me xwe berhev nekirbî, em ne 13 sal e me şer nekirbîn, bêje Yanî em di wezekê de bîn, em ji şerî dîr ketbîn, em di xefletekê de bîn. Fe demê pêşmerge wek em bijin ev miletê xwe hazir kireve, em cardê ve me cilêt leşkerî kirine ve û ber xwe em ketine çepera de. DAIŞ ew quweta miletê Kurd dîne. DAIŞ hat eqîdeyekê, fikreyekê şerê miletê Kurd kir. Em rastî di destpêkê de me ew eqîda şerî nedî. Fe ew hişyarbîne di nav miletî de çêbî, xorta, jinka, zelama, pîremêra, pîrejina wek nam ji Pêşmergeyê Kurdistanê, Serkirdayetiya Kurdistanê, Cenab Serokê Serokê Herêmê xwe daxilî şerî bî. Fe DAIŞ ne zanitin, DAIŞ zantin yanî Belê Doktor Şêrzad. DAIŞ ji lê ebed neşitin xwe beramber Pêşmergeyê bigirin. Tabanê piştevaniya nîvdewletî. Belê Doktor Şêrzad, nerîna te giha me ji Zaxoyê. Zor spas Doktor Şêrzad Zekeriya mamoste di Zanîngeha Zaxoyê de dem baş. Bulten berdewam e û piştî navberekê. Enekesê dibêje bila her sê partiyên hatine bidûrxistin bibin para TEV-DEMê. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ'ê li Eyn Îsa topbaran dikin û li Kobanê rizgarkirina bazara Şînkatiyê. Li Hesekê kuştina 16 çekdarên DAIŞ'ê û li û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê dibêje Îran û Esed dixwazin komkujiyekê li Hesekê pêk bînin û li Qamişloyê şahiya salvegera yekemîn ya Rêveberiya Xweserî li dar dikeve. Mesrûr Berzanî dibêje em dijminatiya pkk û ti aliyên din nakin û li Mûsilê kuştina du sed çeteyên DAIŞ'ê û Serokwezîrê Tirkî dibêje em nikarin sînor bi tevahî bi Sûriyê re kontrol bikin. Hevgirtina nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derxist û tê de girtina nivîskarê Kurd Ferhan El Xelîl ji hêla rejîma Esed ve şermezar kir. Her wiha wê li gorî daxuyaniyê ku roja heştdehê vê heyvê û piştî ku Ferhan ji nanpêjgeha bajêr ve vedigeriya mal, hêzên û ewlekariya rejîmê derbasî mala wî bûn û ew ji mal birin deverek nenaskirî. Her wiha û di daxuyaniyê de hate ragihandin ku em doza serbestberdana Ferhan El Xelîl dikin. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê xwesteka TEV-DEM'ê ya ku her sê partiyên ji encûmenên ji encûmenê hatine bidûrxistin di hev di lêvegera siyasî de vegerin nepejirand. Her wiha û di bersiva ENKS'ê de bo TEV-DEM'ê hate diyarkirin ku eger TEV-DEM dixwaze her sê partiyan vegerîne lêvegera siyasî bila wan bi para xwe ke. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergî Lavrov banga hemî aliyên Sûrî kir ku di Kongira Moskoyê de beşdar bin, her wiha û di kongreyekî çapemenî de Lavrov anî ziman ku aliyên ku dibêjin ew beşdarî kongrê nabin, cihê xwe di gotûbêjan de winda dikin. Hêjayê bîrxistinê ye ku berî du rojan li Îtîlafa Sûrî ragihandibû ku ew beşdarî Kongira Moskoyê nabe. Lê ji aliyê xwe ve Desteya Hevrêza Niştimanî tekez kir ku hin kesên di hundirî wê de wê bi awayekî kesayetî beşdarî kongrê bin. Endamê ENKS di Desteya Siyasî ya Îtîlafa Sûrî de Selah Derwêş ragihand ku şandeya Îtîlafa Sûrî beşdarî Kongira Qahîrayê nabe û îtîlaf Nepejirand ku ti kes, ti endam beşdarî wê bin. Derwîş û di axaftinekê de li gel malpera Rûdaw anî ziman ku sedema nebeşdarbûna me ew e ku vîza ji serokê şandeya me Hîşam Merwe re ya li Kenedayê dijî nehatiye ta niha. Hêjayê bîrxistinê ye ku Kongira Qahîrayê wê sê rojan berdewam be û derdora sih ta çel kesî wê beşdarî wê bin. Da ku çareseriyeke dîplomasî ji krîza Sûrî re bibînin. Li gundewarê Reqayê firokeyên hevgirtina navdewletî hejmarek ji bargehên rêxistina DAIŞ'ê li navçeya Es-Sehil topbaran kirin û hate diyarkirin ku gelek ziyan gihandin rêxistina DAIŞ'ê. Di heman demê de firokeyên hevgirtina navdewletî rêbendên DAIŞ'ê li bajarê Eyn Îsa û gundê Kefîfê topbarandin û di encamê de sê ji çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li gundewarê Helebê firokên rejîmê bajarê Til Rifet bi hejmarek mûşek topbaran kirin û hate zanîn ku pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin ku di encama topbaranê de gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Di heman demê de firokên rejîmê bajar û bajarokên Têr Hefir, Meskena û Beyanûn topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Her li gundewarê Helebê çalakvanan dane diyarkirin ku Artêşa Azad êrîşî hejmarek ji xalên rejîmê li cebheya Henderat kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek çek bi dest xistin. Her wiha pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û rêxistina DAIŞ'ê de li derdora bajarokê Soran derketin holê û hate zanîn ku birîndar ji her du aliyan veketin. Di heman demê de Artêşa Azad bajarokên Nibil û Zehra bi hejmarek mûşekên Grad armanc kirin. Li gundewarê Himsê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarokên Kefir Lahya û Til Zeheb pêk anî. Her wiha û hate zanîn ku 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêtirî 18 kesên birîndar ketin. Di heman demê de û di encama teqîna li taxa Ekrima ya li bajarê Himsê giya deh kuştiyan û 40 birîndarî. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê li ser riya Bered û Bisre Şam vedan û hate zanîn ku sê ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha firokên rejîmê bajar û bajarokên Tesil, Şêx Miskîn, Inxil û Esûr bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Dêrezor hêzên rejîmê navçeya Hiwêcet Segir bi avê ştokê topbaran kirin, bê gota encam hebin. Her wiha pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de li taxa Es-Sînaa derketin holê, di nav topbarana hêzên rejîmê de. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li kevîka beleferxaniya Dêrê ya leşkerî derketin holê. Serokê Desteya Derayî ya Kantona Efrînê Remezan Elî diyar kir ku rewşa herêmê di sîstema nû de di berçavan de hatiye derbaskirin. Her wiha da zanîn ku di projeyên wan ên dema pêşî de vekirina bengekê heye. Elî ji Ajansa Hawar re da diyarkirin ku projeyên me hene û me zagona gumrikê jî amade kiriye û di demên pêşî de projeya me ya vekirina bankekê heye û ev yek ji ber ku pêwistiya kantonê bi vê yekê heye. Li dawî em herin ser nûçe. Hevgirtina navdewletî bargehên DAIŞ'ê ên li Eyn Îsa topbaran dikin û li Kobanê rizgarkirina bazara Şinkatiyê. Li Hesekê kuştina 16 çeteyên DAIŞ'ê û Serokê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê dibêje, Îran û Esed dixwazin komkujiyekê li Hesekê pêk bînin û li Qamişloyê şahiya salvegera yekemîn ya Rêveberiya Xweserî li dar dikeve. Mesrûr Berzanî dibêje em dijminatiya pkk û ti aliyên din nakin û li Mûsilê kuştina 200 çeteyên DAIŞ'ê û Serokwezîrê Tirkî diraghîne ku em nikarin sînor bi Sûriyê re kontrol bikin. Bulten bi dawî hat dem baş.